Li Zanîngeha Şerq a Kantona Reqa pêvajoya ezmûnên werza yekem a bi beşdariya bi sedan xwendekaran berdewam dike. Ezmûn di duê Sibatê de dest pê kirin û dê heta 16 Sibatê berdewam bikin. Ji bilî ezmûna tewrêke hin şaxên zanîngeh û peymangehan ji xwendekarên xwe re ezmûnên pratîkî jî pêk tînin. Komîteya Ezmûnan a Zanîngeha El Şerq diyar kir ku pirsên ezmûnê li gorî pîvanên perde û perwerde û hîndekariyê yên qonaxa zanîngehê ne. Îro li cem me ezmûna materyala îngilîzî hebû. Rewşa rêveçûna ezmûnê pir aram bû, çi ji hêla çavdêran be û çi ji hêla xwendakaran be. Em dikarin bêjin ku xwendakar rastî zextê nehatin û pir bi rihet dema xwe qedandin heya ku ezmûn bi dawî bû. Helbet ev yek jî vedigere keda mamosteyan. Dema ezmûnê du saet bûn û li gor min derfeta wê pir baş bû. Ez ji hevalên xwe re serkeftinê dixwazim. الراحة.